اندامê Komîta Siyasî ya Partiya Yekîtiya Kurd li Sûriyê Necmedîn Keyad ragihand ku agahî gihiştine me ku amadekariyên leşkerî hene û xelkê gundewarê Girêspî û Reqayê tên amadekirin û perwerdekirin bi awayekî leşkerî ji bo beşdariyê di êrişên leşkerî li ser Rojhilatê Çemê Firatê de bikin. Serkirdeyê Kurd Necmedîn Keyad da zanîn ku mebesta Tirkiye ji vê topbarankirinê ew e da ku bindên rêkeftina Tirkiye û Amerîka ji bo bajarê Menbicê bicî bikin. Herwiha Tirkiye bi wê yekê nameyekî bihêz belav dike ku gefên wê ji bo derbasbûna Rojhilatê Çemê Firatê û bi taybetî herêmên Kurdî ciddî û rastî ne. Ni tenê avêtina çend topekî ye. Çawa Tirkiye derbasî Idlibê û Efrînê û deverên din yên Sûriye bûn, her wiha derbasî her du bajarokên Kobanî û Girêspî jî bibe. Wafaq û naxa didû ye ya operasyonên Tirkiye li herêmên Kurdî di Rojhilatê Çemê Firatê de. Ew yek bi dirêjaya 35 kîlometran heta ku bighe rêya Rodko. Keyad diyar kir ku ev operasyonên piştî çira kesk ji civîna çarqolî ya ku li Estenbolê bi erêkirina Emerîkî birêve çû wergirtiye. Li gorî zanyariyan ku wê ev plan û sênaryo li ser du sengeran werebicî kirin. Sengerayekê wê bi navê Sengera Girêspî be û wê grûpek çekdar ji xelkê her du bajarên Reqay û Girêspî bi alîkariya grûpên Dir al Firat û Xisn û Zeytûn bi piştevaniya Tirkiye beşdariyê divê operasyonê de wê bikin. Sengera duyemîn wê bi navê Sengera Cerablusê û gundê Ziyara û berve gundê Şiyûx û wê li ser hêla Çemê Firatê be û ji aliyê bajarokê Serrînê û navçeya Ayn Îsa û heta wekû bajarê Girêspî û heta ku bighe Kobanê û wê herêm bi tevahî dibin dorpêçkirinê de be.